Kurdên Qamişlo weke piraniya Kurdên Bakur û Rojhilatê Sûriyê gelek pirsên wan li dor hilbijartinên Tirkiyê û encamên wê hene. Hin aliyên siyasî yên Kurdên Sûriyê diyar dikin ku encamên hilbijartinan şêwazeke demokrasiyê nîşan dide, lê ew ne bawer in ku bandora wê li ser siyaseta giştî ya Tirkiyeyê bike, bi taybetî derbarê Kurdên Sûriyê de. Li vê derê nabêje wela Kurd in yan ew in, tenê heta niha navekî xirab li me dike. Bi rastî em wê em wê nabînin, em nakevine wa gomana de ku karibe ji aliyê kurdî ve hinekî xwe nermtir bibe. Lê tenê dimêne tiştinan, siyasetê de tiştekî sekinî nîne. Siyasetmedarên Kurd bawer in ku encamên hilbijartinan raya giştî ya Tirkiyeyê derbarê doseyên derve nîşan da ku civaka Tirkiyeyê ne bi siyaseta şerê dervayî sînor in wekû li Sûriyeyê. Û yek ji sedemên sereke ê ku miletê Tirk ne pê re bûn û bi dan Hizba Cumhurî yek jê ji ber ku destê wî di krîza Sûrî de hebû. Yanî îro miletê Tirk bi xwe wî tawanbar dikin ku destê wî di xwîna zarokê wan de ye. Yanî berê wan dayî şerekê, şerekî ne lazim. Fe di vir de wê çi qeysî carekê din AKP karibe şerekê din li deverekê dîsa carekê din şerek gur bike li Sûrî de. Yanî ez dibe ku Erdogan siyaseta xwe divê dema bê de biguhere jî hem beramberî Kurda hem beramberî Sûriyê û krîza Sûriyê û hem jî beramberî Bakur Rojhilatê Sûriyeyê bi taybet. Serokê Tirkiyê û karbidestên hikûmetê berdewam gefan li herêmên Kurdê Sûriyê dikin. Çavdêr dibêjin ku binketina partiya desthilatdar li Tirkiyê di hilbijartinên şaredariyan de wê bibe sedema hewlên pêkanîna êrîşên nû li dijî Kurdên Sûriyê. Kolana Kurdên Sûriyê bawer dike ku hikûmeta Tirkiyê ya niha wê di hewlên pêkanîna êrîşan de berdewam be. Min zan dikim AK Partî û Erdogan yanî ti carî vê meselê de qebûl nakin vê derê. Ev jî meseleke dîrokî ye yanî ku dagirkeriyê ti carî aştiyê ji bo Kurda re naxwaze. Kurdên Sûriyê weke Kurdên Tirkiyeyê kêfxweşiya xwe ji encaman venaşêrin. Lê Kurdên Sûriyê bi hêvî ne ku encamên hilbijartina guhertineke erênî di siyaseta Tirkiyeyê de derbarê Kurdên Sûriyê de derxîne holê. Tevî ku daxuyaniyên karbidestên Tirkiyê vê yekê nîşan nade. Zana Umer Dengê Emerîka, Qamişlo.